Şevata Daristanên li Antalya, Aydın, Muğla, Marmaris û bajarên din ên Derya Spî û Herêma Egeyê ya Tirkiye bû sedema betalkirina rezervasyonan. Piştî Şewata Daristanan li hin bajarên Şewatê nijadperestan rê birîn û dest bi kontrolkirina nasnameyan kirin. Vê yekê wisa kir ku gelek Kurd dev ji çûyîna wan bajaran berdin û îsal tatîla xwe li wan deveran nekin. Piştî ev agira şîn de çiyê bû şîn de hinek însan vegeriyan. Ê rezervasyona xwe çêkir bû jî telefonî me kir, gomê 10 15 roja bisekirin kabê ev agira çawa dibin, ji bo wanî em nikan herin. Sedî çend ez çawa bêjim hema zaten tamamen sekirî. Hêlama navgatê sîdel wa dorna hinek însana teva radiştin çiftê xwe û sîlehê xwe li kimlika dinarî digo ka hela bêvana şêla Kurdin ji bê dernehatine nehatine belkî wan şewtan diye kimlik kontrolü dikine û jî tişkîne xweşbî însan ji bo wanî jî tedirgîn bû. Hem ji bo agir û hem ji bêwa jî ew tirsandina jî hebûn. Li gorî rêveberên Komeleya Geşt û Guzariyê ji ber vê pêla nijadperestiyê rûniştvanên wan herêmên geştiyariyê ji qezançkirina pereyan û geştiyar jî ji tatîla xwe dibin. Tabii ki bu rezervasyonlarımız... Helbet betalkirina rezervasyonan de hêla geşt û guzariyê de bandoreke xirab li geştiyariyê kir. Hem agir û şewat hem jî di ser da çalakiyên susret ên ku nasname kontrol dikirin jî tirs û xuf xiste nava mirovan. Vê yekê bandoreke nebaş li geşt û guzariya wan herêman kir. Tabii ki insanları tedirgin etti. Ji ber nexweşiya koronayê ev 2 salan bajarên Kurdan ji qezanca geşt û guzariyê bêpar mane. Şewatên daristanan û pêlên nijadperestiyê dibe ku ji bo geştiyariya îsal rêyeke alternatîv bide pêşiya geştiyarên Kurd. Betalkirina rezervasyonan ya ji ber şewatên li daristanan şikesteke mezin li geştiyariya Tirkiyeyê xist. Niha sazî û dezgehên sivîl li bendine ku ev rezervasyonên ku betal bûne careke din bêne nûkirin li îca ne bo bajarên Tirka bo bajarên navxeyî yên Bakur. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.